Xalê Şêro hat bîra we? Ez bawerim hat hat. Yê ku derewa dikiro. Erê, niha jî di dorê de dîsa xalê Şêro heye. Ey yar min ava xwe derxist, da avek cemidî, avek zelal, tu bawer bike mîna wisa cemedê, mîna bûzê ya. Ê mistekê vexwe. Vexwe. Wele ez ketim serê min vexwar, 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 min got wexta ez avê ziwa bikim. Herê neylî biçe bostana ha. Ha, ewî herî û nav dest û piyê min jî derket. Nûşîcan be. Ha, tu bêje ha. Ha, em ava, wele min ava xwe da pêşiya xwe ez hatim. Ez hatim înca ew gundê gundê ku av mavê wan tune ez zanabûm berê avê didim wî alî ku ji bo ku ava wan bi de înca tu bibîne gundî çawa kêfa wan tê ji min re li çepika dixin ez hatim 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 wele min ava xwe anî ser bostan min dî çawa keça min nedî got bavo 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 got ev çi ye ev çi av e got ev Ev ne çem e got ev behr e, behr behra reş e. Got nale keça min. Navê vî çemê hanê ji niha û pê va çemê reş e. Ewel. Çemê reş? Erê. Ê xalê Şêro lê belê ev çe çiyayê Şerefdîne heye li Çewlîgê ye, çemê reş li Mêrdînê ye. Tu dizanî ne? Herê ez dizanim. Na min nizanibû kerê çolê. Zanî dixwazê çi bêje Zekî? Yanî dixwazê bêje di navbera Çiyayê Şerefdînê û Çemê Reş de Çemê Dîcle û Çemê Mûrad heye ha. Yanî dixwazê bêje te çem çawa di wê re derbas kir. Dixwaze bêje tu derewan dikî. A yanî dixwazê wî îma dike. Ne wêrê bêje ama tê wî dixwazê wî bêje. Ez hatim min got bo çi min got av min da pêşiya xwe? Çima? Av li pêşiya min em hatim ber Çemê Mûrad min herî ava min li wê derê sekiniya. Li min nihêrî nizanê ku de herê. Min bendiyek ku ez rê bidimê keza. Wala min ser Çemê Mûrad wisa pirek çêkir, li ser pirê jî min qanalekî çêkir û ava xwe di wê re derbas kir. Em hatin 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 ber Çemê Dîcleyê jî min dît dîsa ava min li wê derê ji xwe re sekinî. Oho! A ava min ava sekinî gel bikim. Ava sekinî. Erê. Min got tu meraq neke ez ê dîsa rê bidim te. Em li ber Çemê Dîclê ava min sekiniye, min wala rê da wî jî min di binê Çemê Dîcleyê de dîsa qanalek vekir. Û min anî bû navê çemê jî bû çemê reş. Ez hatim me bostanê xwe av da ez çûm malê. Ez çûm malê sê roj di navberê de derbas bû ez li malê me min xwe dirêj kiriye wisa min xwe dayî ber beroj tav li pişta min dixê wisa hestiyê min wisa ne germ dibin zanî. Min herî wa keça min diqîrê û ber bi malê tê. Keça min perîşan. Min got heyra çi bûye hema ez rabûm min ji ser xwe min ez ber bike min got keçê çi bûye çi bûye tu ve got baba lal bûye neyse min hinek av dayekê zimanê keça min vew keçê çiye xêr e çi bûye got hê bostan ez zanim yanê qala bostan dike nav bostan tiştek bûye lê çi bûye ez nizanim. Mar falan diye. Erê erê ez rabûm çûm got qey mar ketiye hele çi ez çûm nav bostan ze ku ez çi bibî. Te çi dît? Zeveşê ku sê ro berê me çandiye, bûne qasî xaniya. Qasî, qasî xaniyekî. Herê herê bê qasî xanî. Qasî xaniyekî. Bavo ku em ê van zeveşa çawa bibin malê ku baş e ku te heyî. Bayek baş e ku bavê min ê Şêro heyî got na ya na kes nikarê van zeveşa rake bibe malê jî. Tabî bavê ser milê xwe. Min got keça min tu wî ji bavê xwe re bêle. Min got here Dê hev werîs bîne. Me anî bi werîs girê da, da, dê hev werîs min bi ser heva girê da wele min zebeşê te girê da ez ketim berê, ez ketim berê ez xwe dikim ez dinêrim zebeş naleqê. Min car din tenê dixwe na, na zebeşê te ji ciyê xwe naleqê. Cara sisiya hetanî Xwedê qewat da min min got ya Tu dileqê ew naleqê? Na zebeş ciyê xwe naleqê. Hindik mayî werîs biqetê lê zebeş naleqê. Keça min perîşan got, Bavo got em çima naçin şarêdariyê alîkarî naxwazin? Eh, min got wele keça min tu rast dibêjî. Ez rabûm, min got ji xwe wê demê şarêdarî jî dest me de hê wê ya wê ne qala qayûm mayûm kes qayûm nizane qayûm çi ye. Ez çûm înca wê demê jî serokşarêdar zanî kî ye? Kî ye? Osman e Osman. Osman birêz Osman Baydemir heye wê demê. Erê ew serokşarêdar e. Tabî beriya ku ez herim min jêr telefon kir. Osman re. Erê erê. Ez çûm min dî wal pêşiya şarêdariyê xaliyek sor avêtiye hetanî cehdê aniye. Got te kiriye. Got min kiriye. Ez çûm çawa min dî got wey şêro wey şêro got tu ji gund hetanî bajêr ser çav û ser serê min re hatî me hevdu hembêz kir xêra te û van dera got wellehî ez gelek kêfxweş bûm nizam çi wisa milê xwe avê ser milê wî. Yanê te nas dike. Vê te nas dikir. Ku ra em hevalê hev in, hevalê hev. Wisa min milê xwe avêtiye serê em diçin û tên di baxçeyê şarêdariyê de. Nalo Aska jî nalo Xalê Şêro ew hûn û Osman amervê hev bin. Hevalê hev bin. Erê. Nalo Aska jî niha belo. Ya çawa nebe qe ez derewa dikim. Derev de de. Dere. Hela ze korûnî hela. Yanî dixwaze bêje ku hûn ew qas samîmî bû xalê Şero. Here bise bise. Evraq Xana dibê qey ez derewa dikim. Aviya ez û kê ne? Walla ama eger fotomontaj nebe. Ya çi fotomontaj ya? Ew kî ye? Ev Xwedê. He? Hele lê mêzek mêzek. Eva fotomontaj nebe. Hûn şermî bûn. Hûn şermî bûn. Na na bila bise temaşevan jî bînin. A mêze ez û birêz Osman Bay. Pozê we şewitiye de niha rûnê. Got tu çi dixwazî? Got ez şarêdar şarêdarê Hemîd xizmeta te de ye. Tu çi dixwazî hema bibe. Helal be jî. Ara rabû min nedê heb kamyon û hevik vînç da pêşiya xwe ez hatim. Tu dibê qey gan in ha ezîzan min dayî Piyan ticar tiştî girî pêşiya xwe. Erê. Min anî ne se Me wisa ge girê da vîncê girê da danî ser kamyonê me şand nav gund. Gê didiya girê da me da ser kamyonê me ew jî min dî keça min ew jî dişê nav gund ha keça min perîşan got baba tu çi dikî got. Ew qas zebeş got kî yê bixwe got wî yê çî nav gund got gundî pênc roja bixwe naqedê. Baqil e. Got wî jî got bişîne ji dera re bişîne. Min got ah ça wisa nego hat hişê min. Ez Osman geriyam. Osman geriyam min got Osman min got min got kampanyakek min heye. Got kampanya Proje. Erê projekek min heye min got got proja te çi ye min got her her bajarek zebeş e. Min got lê ez naxwazim di vê projeyê de navê min derbas bibe min got tenê bila navê we derbas bibe. Ew qasa jî mutewazî ye. Yanî helal be ji te re. Helal be ji te re wala. Min zebeşek da ser kamyonê min berê wî da Mêrdîn. Mêrdîn. Erê. Mêrdîn. Erê. Mêrdîn. Mêrdîn û Qizil Qul. Tu dibî qey min şandiye Brezîlyayê. Kuro Mêrdîn a vê vê derê du gav ew. Ew jî ji bo we du gav e, ji bo min gav ke. Min yekî din ne me rakir danî vîncê wisa rakir min got weleh ger ez viya bikişînim. Ez dixwazim biwezînim ez bim hela kîloyê çi qas. Wela ez jî meraq dikim. Ewa. Min da ser we ew kê kîloyê tu zanî çi qas. Sed kîlo zêdetir e zano. Ela li eşê wî binêre eşê. Sed kîlo viya min ê bi destî xwe rakir. Tam ton û nîv kîlo avêt. Ton û nîv kîlo zebeşek. Erê min yekî din da serê min şand Batmanê. Batman. Erê. Batmanê. Erê erê. Batmanê. Batmanê xwe ser xwe. Min yek da serê min şand Cizîrê. Min yek da serê min da şand Şirnexê. Helal. Min yek da serê min şand Geverê. Helal be. Min yek da serê min şand Colemêrgê. Her bijî. Min yek da serê şand Wanê. Helal be. Da serê şand Sêrtê. Helal be. Min yek şand da serê şand Rihayê. Helal be. Min yek da serê min şand Cewkê re şarêdariyê re min got bila xebatkarê wî bixwe. Dero derbas bû min hêrî wa telefona min lêxist. Telefon lêxist min telefon vekir kî ye zanî? Kî ye? Gorbaçov. Guvê kekê Şêro divê ji kerema xwe re dibê tu karî hetanî werî hetanî ewkê Sovyetler. Kuro la min got vê zivistana sar çi we îşê me heye li welatê te yê sar zanî? Min hêrî wisa kelogirî bû. Min hêrî wisa got welehî demekî tiştekî muhîm e. Got ez, got karekî min ketiye ser te got ancax tu çareser bikî. Ez çi bikim? Min got temam jetekê ji min re bişîne wa ez amadekariya xwe dikim. Ha ev jete jî nîbe tu naçî. Na jetê wan hene ez ê çima herim bi niga. Neyse min gorê gorê rîsîn kir piyê xwe gora rîsîn û zanî çi ye? Erê, erê, çawa Erê, erê ji bo sermayê baş e. Min lastîka reşî kir serê. Min hêrî wa jeta min li ber derî amade ye. Ez lê siwar bûm û ez çar roj şûda gihîştim Sovyetlere. Tu çima çar roja çûyî Sovyeta re? Ha, jîr ha, vêjî di şixilê ha çar roja de erê. Zanî ez ne yê çar roja me ji bo wî. Ez çima çim zanî? Em li jetê siwar bû. Em dizan wî dî çend hezar kîlometre di jor de diçin em li min hêrê em li ser welatekî ne. Min jî şofêrê ew kê re got jetê re min got ev welat kîjan welat e got Kazakîstan e. Pisxaltiyê min hat bîra min. Min bêriya wî jî kirî. Min got bisekine ez ê herim mala pisxaltiyê xwe. Keniya got çawa bisekinim? Min got kuro bisekine. Got na wisa dikê min neçar bivê bivê ew kê zanî. Me divê divê Gorbaçov pêş benda me ye. Min got tam wê gavê paraşûtê bide min. Got paraşût jî tune. Min got kuro hema ez hêrs bûm min derê jetê vekir û min xwe tê de avêt. Bê paraşût min xwe avêt avêt ez hatim hatim de serma ke Ez hatim heta nîvê rê min hêrî wisa dest û nigê min naleqin. Nebî min cemed girtiye. Ji sar bûya cemed girtiye wele ez hatim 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 min got req ez ser xaniyê pisxalkê xwe Fexredî ketim wele cemeda te şikiya. Baş bû cemedê min wisa kir hema rewim ser xwe. Oh, min ser xwe dewşand û ez çûm. Ez çûm pisxaltî xwe min derî xist Fexredîn derî vekir. Pisxaltî te û van dera Xwedê îman da te vê zivistana hanê tu çawa hatî de agirik avêtî sobê çayik daye serê dûman jê radibê. Wala min şofêrê jetê û jet li wê derê sê roj û 23 saeta li wê derê da sekinandin. Û ez rabûm li jeta xwe siwar bûm ez çûm. Ez çûm de îca Gorbaçov min pêşwazî kir. Tê dest û nigê min, dibê biraziyê min Kasparov dibê ev hefteke çiye Siciryayê masiya bigirê. Lê hefteke got ne deng jê heye ne silav heye. Înca gava ku dibêjê digiriya. Hêsir çavê wî da tê ez Ez ber ketim got ka ez çi got ya got tenê tu dikarî herî bînî ha. Ez ketim rê De baye, bareşk e. Kuro de wisa ne cîran nikare xwe bigihîne cîran ha. Xalê Şêro dîqat bike li wê derê tu zanî ew gureyê wan pir meşhûr in ha. Gurê Sicîrya ye. Erê. Kuro law navê min Şêro ye Şêro ez ji gura ditirsim. He? Tu bawer bike ez 3000 kîlometre çûm hebik gur deneket pêşiya min. Ji ber çi hûn zanin? Ji ber çi? Ji ber ku bihîstibûn ez derketime rê hemiya xwe vedişandim. Ez çûm, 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 ez çûm pişt Sîcirya min hêrî li wê derê behrek. Pişt Sîciryaya. Behr. Behr, behr. Okyanûs ya behrek wisa mezin. Erê, erê. Okyanûs ya li ku derê ye? Kuro li pişt Sîciryaya, Sîciryaya de de behrek wisa mezin e, wisa mezin e, wisa mezin e hûn bawer bikin heye qasî behra Wanê. A qasî heye. Erê, erê. Ez çûm de ne şikeft man. Ne şikeft, hûn çi dikene? Na na îbo tiştek got loma. Ne şikeftê hirçan mal ez lê binihêrim, ne şikeftê berfan mal ez lê binihêrim, lê min nedît. Min got, min Kasparov nedît. Tu dibêjî qey erd qilişiye û tê de çûye. Ê erd jî xuya nake, her der berf e. Ti ciyekî ku min lê nenihêrî nema. Tenê binê ew kêm maye, binê behrê behrê. Min got ez ê li binê behrê jî binêrim herê ka tune be ez jî xwe re vegerim. Min çû ez çûm de behr jî hemî cemed girtiye, hîcî sar e, cemed e qalind girtiye. Wala min bivirê xwe derxist, min lê xist, lê xist, lê xist, lê xist, lê xist, eh min cemeda te şikand. Min çawa cemed şikand deng hat ji binê behrê. Dengê Dengê çi? Dengê Yûnisan, masiyê Yûnis heye. Dengê wan tê û dengê Kasparov jî tê. Min behrê de hat. Çawa wisa kir min got min xeber şand. Min xeber şand ji masiyê Yûnis re re hatin. Te çawa xeber şand? Got xeber wisa dengekî wisa. Zimanê wan jî heye kerî ker. Gava mirov zan vê bi heywana re xeber de ew jî zane mirov re xeber. Ha yanî tu zimanê wan dizanî. Ez zimanê wan dizanim. Ez mîna te dewar nînim. Ya. Besa min dî wala hebik Yunus hat li çavê min hêrî got bi xêr hatî kekê Şêro got min got Kasparov ne li van dare ye got welehî li vê re ye. Got ew ew ser semasî hene semasî got wan biriye masiyê kûçik lo semasî got wan biriye. Got ser pişta min siwar be ez ê te bim wê de. Ez ser pişta Yunus siwar bûm em çûn çin em di birê û behrê dane ha. Em çûn çûn em çiqa rê çûn ez nizanim êdî. Bêhna te ne çikiya di binê behrê de? Erê cana diçikiya. Lê gava ku diçikiya Yunusekî devê xwe dikir devê min û hewa dişand. Masiyet devê xwe dikir devê hev e. Kera kera mêjî wî ew qad dişixulê ha devê we devê xwe kirê devê. Hey! Na min meraq kir. Em çû em ê pê çû wele min hêrî wisa se masiyek li wê derê çawa me dî masiyê kûçik heye çawa me dî wisa li min hêrî zix bû li dest lerziya. Lerziya yê Yunus ji min re got wana birine. Min got min jê re wiha kir min got herin Kasparov bînin. Wele min nebiriye nizam ew ew hevik hevalê me heye got wî aniye zanî. Min got here bîne. Min got heke hûn neynin vir bi şere ez ê ez ê we bi sîla reş kim. Ew jî tirsiyan yani. Erê tirsiya çû deh deqe şû da min dî wa Kasparov anî. Kasparov çawa min dî kêfa wî hat wele min bi destê wî girt. Wele min hevik li bin goyê wî me ew yê ku Kasparov biribû hew ya ew ser masî min di sîle jî bin goyê wî xist. Ez û ez û Kasparov em li ser pişta ew ku balîna siwar bûn Yûnusa. Ew me anî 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 me avê ser bû. Vallahi helal be jere. Helal be ji te re. Helal be ji te re. Îca qaşo here bisekir. Îca qaşo Kasparov çiye masiya bigire tu nebê masiya wî girtiye. Wara min rawû Kasparov vê te avê ser milê xwe manî avê di ber nigê Gorbaçov de Gorbaçov îca kêfa wî hat. Derketî televîzyonê ji gelê xwe re axaftin dikê. Dibê ey xelqê qulpê. Xelqê qulpê? Wî biborin biborin ya ey xelqê Sovyetlera. Got niha qehremanek li cem min e. De wêneyê min wisa derbas bê. Got qehremanekî wisa ye ne ji hirça ditirsê, ne ji guran ditirsê, ne ji şêran ditirsê. Got ji pap çop hetanî îro kesî qehremanekî wisa nedîtiye. Got ev qehremanê hanê navê wî got Şêro ye, xalê Şêro ye. Got niha û pê ve got li Sovyetlera hûn ê hemû jê re bêjin Şêrqov. Eh. Şêrkov. Erê. Ne Şêrkov Dirakov be. Dirakov çi ye la? Na na got hûn ê bêjin Şêrkov Tofîqov. Erê. Niha li Sovyetlera her kes min navê Şêrkov Tofîqov dizane. Şêrkov Dirakov. Kuro Dirakov çi ez ez ram ez ê pênav bijîm ta. Me got merheba ji te. Merheba merheba. Tu kî tu ji kê derê tê? Ez ez ji Dersimê têm. Dersim? Erê erê min gelek bêriya çaya îvo kiribû min got ez çayeke wî Ê wê gavê tu Xidir nas dikî? Xidir? Erê. Kîjan Xidir? Li Dersimê gelek Xidir hene mane. Kuro Xidirê Pilûrê Pilûrê. Yaw li Pilûrê jî gelek Xidir hene. Sal sala ku gur ji tirsa me heft qat bin axê de xwe veşartibû ew sal. Çi çi çi? Gur ji tirsa te heft qat di bin erdê de xwe veşartibû? Erê erê. Xidir hat mala min, got kekê Şêro got hirçek li serê me bûye belayê, got ti got ne mirîşk bi me hîş, ne elok hîş, ne qas hîş. Zanî? Min got ez çi bikim got were me jê xilas bike. Em çûn gundê wan li pişt çiyayê Munzûrê, zanî li pêşiya wî de jî çemê Munzûrê derbas dibe. Gundekî pir xweş bû. Erê erê Dersim pir xweş e. Ê. Ê ê min got min ji Xidir re got de Xidir ka bide pêşiya min hirça we li kê derê. Em derketin serê çiyayê Dêrsimê em geriya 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 me hirça te nedît. Min got welehî dibe ku hiş çû bê masiya bixwe. Zanî ji masiya hez hez dike. Em hatin ketin dora çemê Munzûrê ez geriyam geriyam na hirça te tune. Hema min darek ji wê derê hilelanî li pêşiya çemê Munzûrê xist. Zanî? Bi darekê. Erê bi darekê. Min berê avê guherand ez ketim nava çem. Ez geriyam tê de de îca masî qêrîna wan e, qîjaqîja wan e, dibên xalê Şêro tu çi dikî em bê av man, avê berde. Ez dibim hetanî hûn ciyê hirçê ji min re nebêjin ez avê bernadim. Gotin wele me hirç nedîtiye, îro vir de nehatiye. Rabû min çû ava wan berda, e wele min hirça te nedît. Wî ku da çûye? Ez nizanim, Xidir jî wisa got. Got gew gelo ku da çûye? Min got Xidir ez nizanim bi ku da çûye, lê ez dizanim ez ê çawa hirçê derxim holê. Got çawa? Min got hirç ji çi hez dike? Ji masiyan û hurmiyan û hingiv. A saeta te xweş. Min ji Xidir re got Xidir here ji min re hingiv bîne. Min dî Xidir keniya got Êo kekê Şêro. Got hingiv di mal de tune em bixwin ca tî hingiv bidî hirçê. Rast gotiye. Rast gotiye, rast gotiye min got hema. Ez ê hingivê xwe jî ez ê çareser bikim. Em çûn, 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 çûn wele em hingivê te bir hetanî hundirê axura Xidir. Em ketin axurê min got Xidir. Tu dibê Xidir dibê xalê Şîroqeyê em dewar in em ketin axurê. Kuro na min got em dehfikê çêdikin. Em kevin qa axurê qey em dewar in. Wî. Em wê derê min got ka tu qutiya xwe derxe me cixarek jî ji xwe re pêça em bendê ne ku bibin êva. Wela min cixarek du cixarek kişand min dî bû tarî. Tarî ye, çav çava nabîne min dî hirça te tê. Ê wê gavê te çawa hirç dît? Kuro law çavê min mîna termal qemerê ne bi şev jî dibînim bi şev jî. Min got Xidir hirç tê. Min negot de Xidir ji tirsa nikare di ciyê xwe de biseke. Kuro ez divêm bêdeng be vê bi te bihesê birevê. Wela min min dî Xidir ciyê xwe de naseke wela min sîleke li bin goyê Xidir xist. Min got bila ser hişê xwe here zanî. Ew çû min dî hirça te ha. Hirç çawa ket hundir Wala ez wiha di pişta çûm û min derî li ser girt. Derkeve wê hirç te bixwe. Hey ka şêro me şêro ez hirça ditirsim. Wala hirç çawa li ser min venegeriya û li min nihêrî, li devê min nihêrî got xalê şêro û got gurm û ser hişê xwe çû. Ji tirsa ha ser hişê xwe çû. Ji tirsa te hirç xeriqî. Erê. Paşê Xidir hat ser hişê xwe got ka te her çi kir? Min got kalê birê ka wey li xwarê ye. Got em çawa bikin? Min got were em herin malê Rozê. Em çûn em ketin xewê serê sibê zû min dî Xidir gazî min dike. Min got xêr e divê wayê hemî gundî li meydanê kom bûne ka were em ê çi hirçê çi bikin were. Ez çûm wele ez çûm axurê min dî wa hirça te jî hatiye ser hişê xwe wele min bi goyê wê girt goyê hirçê. Min wê bir orta meydana gund. Min got gelî gundiyan! Mêze vê hirça hanê min got mirîşkê we xwariye, ez ji we re bêjim elokê we xwariye, ez bêm qazê we xwariye, nizam êdî çi xwariye xwariye. Niha hûn vane li vir û hirça we jî vay li vir. Hûn çi cezayî didin ser çavê min ser serê. Gotin na xalê Şêro got em mirovên bi edalet in, got em tiştekî bi hirçê nakin. Got la edetik me heye kesê ku hirçê bigirê got zanî. Ew ê bi hirçê re gureş bike. Guleş guleş. Hirç û guleş? Erê erê. Gotiyê yanê ji min re dibêjin tiyê bi hirçê re guleş bikî. Heke hirç qazinc bikî azad e wê bi riya xwe herî. Heke tu qazinc kî tu çi cezayê didî ser çava ser sira em jî qebûl dikin. Edirê mir ji wê de ji xwe re dileyse. Kêfa wê tê divê ez ji xwe bi şêro girim û deynim xwarê. Zan. Min got herê min zayê xwe jê re ba kir wisa min got temam. Xadir got çawa temam got ê hirç pençê wê nizam. Min got penç qedexe ye. Di guraşê de penç qedexe ye. Hirçê re min got qebûl dikî got qebûl. Min got mêze tu pença bavê jî qet nîşayî te didê Xidir jî hakimê me ye. Me dest pê kir. Me dest pê kir min û Hirçê me dirêjî hev kir. Me dirêjî hev kir me hev dû bira anî hirç zora min dibê. Eh zora min dibê wala. Min got Xidir min got ji min re strana mala bavê min mala mêrane veke. Ez wê stranê gudarî bikim kî dikarê bi min. Wala çawa dengê stran kilamê nat min. Ez wexta wex wek mîna Rustemê zal min çindek citin sê çind da xwe ez hatim min bi nigê hirçê girt. Min bi hindikê wê girt, min bilind kir û di pişta wî danî xwarê. Min danî xwarê xwe di vê tînê dik pença davê min. Çawa pençekek avêt, Xidir qertik nîşan dayê. Got tu qet diya di diya bikî got tu dîskalîfiye dibî. Wela birî da çû hat çû hat nikaribû. Min dî Xidir got temam rawnta yekemîn got xwarê Şêro qazinc kir. Rawnta di diya wela dîsa xwarê Şêro qazinc kir. Ya siya dîsa xwarê Şêro, ya çara xwarê Şêro, ya pênca xwarê Şêro, ya şeşa xwarê Şêro min dî hiş wiha destê xwe li xwarê dixê. Teslîm bû. Got temam xwarê Şêro rabû got ez têm dest û piyê te bû. Ya min ew wela min agirê xwe pê xist min xwinekî germ kir ya min dîna ku min dît wisa kevirekî gilover pisparine wî zinarekî. Min got hella hella min meraq kir. Min çû wisa qelat min nihêrî min ew kir tunelek heye. Tune. Erê. Tune. Heyro wela ez ê herim hela tunel ku da çi. Ez macera jî hez dikim. Ez çûm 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 ez ê pê çûm bawer bikî ya min hêrî tabeleke dijîtal derket hemberî min. Li ser dinivîse qulp stîl binî jî nivîsiye pasûr stîl. Hella hella ya ev çi îş e? Li ser tabelaya di dîjîtal dibe qulp sîtî he? Herî herî. Ya dîna min dît ez piçekî din çûm ez çi bibînim. Bînayê 2000 qat bilindahiya wan, erebe li hewa difirin. Hemî tişt dijîtal e. Asansorê wisa hene wisa wek caman e diçin. Nebe. Bi qulpê. Herê herê. Werhasil ya min ez ez matmayî herê herê li qulpê. Ez matmayî mam me heyra min got ev çi îş e min hêrî wa robot mobot hatin li dora min kom bûn. Zanî, hatin robot hatin min silavek da wan min got merheba ji we re, min dî yekê hema bi destê min girt û hat pişt min tev xist û min danê xwarê. Min got wey hî toxlê hî bisekine. Ez destê xwe dirêjê te dikim tu min davê xwarê. Hema wele min pê girt min milê wî jê derxist û wî virvirand wî lêxist. Min lêxist ya yê din a êrîşî min kir ez piyê wan digirim ez tif dikim wan dixwazim zingarî bibin. Teneke ne hemî zanî. Ya diçin hema milê wan der tevê dîsa lê dixin dîsa. Hebû nîv saetkê me wisa şer kir min hêrî ez serî nikarim wan re bikişînim. Xalê Şêro ew qas teknolojî pêş ketibû wî çaxê? Ya ketibû ketibû ez qala çi dikim ez jî matmayî mayî me ez nizanim. Werhasil hema min dest û piyê xwe danî min got heyran hûn çi dikin hûn dizanin. Wela min birim kirin hundirê qapsurekî. Qapsurekî. Kirin hundirê qapsurekî înca robot tên diçin yek jî hebû jî nobedar danîne ber min. Tên diçin hinek milê min digirin wiha bilind dikin. Yek wisa li li bejna min dinêrê, piyê min bilind dike, yek simbêlê min koş dike, yek diranê min vedike, diranê min dijmêrê. Ha, ev gotiye ya di dawar e bienêrim çend sal. Erê erê min û te nava hev xistin. Me wisa neyse divên ew ji xwe re matmayî mane divên ev çi mahlûqat e. Werhasil yek li ber min nobedariyê digire. Min rojekê jê re got navê min, min got navê te çi ye? Got navê min xe 1500 e. 1500. Xe 1500. Ew X nîbe xalê Şêro? Na, na ez jî zanim X e. Îngiliz jê re dibên X, em ji Kurd jî dibên xe. Min wergera wî kiriye. Wergera wî wellahî. Werhasil înca wisa yeka kubar e jî. Min rojekê jê re got xwişkê hele ji min re tu bardaxek av nayînî. Got wî got nebêje xwişkê devê te bişkê. Wey! Dil berdaye min. Got war min dinêrê wa çavî dibû wek qelba. Dil berde. Eh, eh, wek dil derdikevin çavî. Werhasil de îca ez jê re dibêjim çi dike. Ez jê re dibêjim here titûna Mûşê ji min re bîne çê titûna Mûşê. Wê demê. Erê erê ez dibêjim here çaya qaçax bîne diçe başûr çaya qaçax ji min re tîne. Werhasil ya ez bêjim çi Min rojekê meraq kir, min got ana em di kîjan demê de ez pir meraq dikim. Got em di 3243 de ne. 3243. Min got wê di 3243 de wê qulp werê vê astê got ew ê werê vê astê. Min got wele nakevê serê min. Min nihêrî wayê li jor şikeft e. Li ber derê şikeftê şêr e. Çawa min nedît. Reviya ketin derê şikeftê. Reviya em çû em çû ber derê şikeftê laqalûqa bi milê min girt. Got kekê Şêro nekevê ka talûke ye. Min got bere wela çavên binêr cardin li çavên min nêrî got ee min fêm kir tu ji tiştekî natirsî. Erê xwedê ev tişta de. Mêza ev vana dizanin ev tişta mezin nakim. Ev biçûk dibê mezin nakim. Ez çûm ketim hundirê şikeftê ez çi bibînim. Golek qasî gola Wanê di hundirê şikeftê de ye. Di hundirê golê de li a tijî kerkedan û tîmsah e. Subhanallah. Ey subhanallah. Ez ji wan nikarim bimeşim. Ez mirovekî me heywanhez im jî. Ez naxwazim pir eleqa xwe jî bi wan bikim. Hema ez wek berê serê sola xwe didim wan û wan didim alî înca yê herî mezin a. Çiqas mezin bû la. Ya ez bêjim qasî kadînekê, tu bêje qasî axur e. Ez çûm neyse Ez çûm wan didim alî wisa bi nigê xwe wan didim alî Min nihêrî wisa niyeta xwe xira kirin. Yanê bi xwe bawer bûn ku êrîşî me bikin. Ji alî da tîmsahek ji aliyê din da jî kerkedan. Çawa êrîşî me kirin min goyê goyê tîmsah girt. Goyê tîmsah tine xalê şêro. Yê Efrîqayê goyê wan hene. Min aliyê din jî bi goyê kerkedan girt. Min got req serê wan hev xist. Min serê wan hev nexist. Îdiayê îcar yê din nava serê hev siwar bûn, îzdiham çêbû. Baweriya te ji Xwedê bê belkî hew hezar hev wê derê qetil bû. Ez geriyam geriyam hundirê şikeftê de min hêrî wa di tariyê de du hev çav dibiriqin. Erê çavê şêr in li min dinihêrê. Çawa min wê dît min tiliya xwe jê re wiha kir. Te tiliya xwe jê re wisa kir? Erê min wiha kir hat ber min sekiniya. Zanî Ku ne ez ê herim eyn bi sîlah wî reş bikim. Zanîst, hat li ber min sekiniya, ez pir geriyam ji ber ku ewqa heywan jî hat qetil bû zora min çû. Hetanî Xwedê da tebî ji rî wî de ne reve wê çima wisa bibê? Mola min du sîle li bin goyê şêr xist min dî wisa erdê firre bû mîna pisîkê. Hema min çema stiyê wî girt û ez ji keftê derketim. Laqalûqa awha matmayî mayî devî ji hev mayî ha. A mîna vana erê wê. Ez ê çîkufte çêkim lê em qerebalix e, em zêde ne. Legan megan têra me nake ez çawa bikim di çi de çêkim hema ew derê ew ke derê ser tanqê heye min ew rakir ew demirê serê û min di qapû de wê de çêkir. Dondrê taqê da. Erê mala me çêkir ecna te me çêkir e hatiye ber çêkirinê lê ji bo ku mirov bizan vê çêbûye gerek tê mirov bavêje li dîwara. Ila ew tawanekî. Rast. Ya min ser xwe nihêriya ez çi bibînim ku em deşteke doz in. Ezman tenê xuya dike. Ez çawa bikim çi bikim tam di wê hingê de min nihêrî teyarekek derbas bû. Teyara ya? Na na ya Fransa. Ya Fransizî ye. Wela çawa me dît wela me hema kulma xwe lê xist û min ecîna te çîkofte virvira. Min çawa virvirand wela çû li cama rû şofêr heye. Got riq bûyê va zelikê. Tirsiya gotiye qey rûyê yî Erê erê ey wisa a serê Erdî camê ketiye. Serê xwe ho kir. Bi destê xwe êja min got ez ez helal tehma wî binêre çêbûye. Min dî lê tehma wî nêrî min dî got a destê xwe ji min re hat. Em ketin serê me çîkifta xwe zikê xwe têr kir ewela mêjiyê min xebitî. Înca min bîr ke ez ji we re bêjim ke boka min jî ya ku peyam ji min re aniye ne çi ye ser milê min e, divê belkî tiştekî hewce bikê, zanî li ber min sekiniye. Wela mêjiyê min xebitî. Min hema peyamek çêkir û ji Churchill re şand bi kevokê. Min got ji min re deniz altiyekî bişîne. Keştiya bin behrê heye. Ha keştiya bin behrê. Erê. Min got bila wisa were ez ê wan têk min wisa xilas bikim. Werhaza ez zêde serê we neêşînim, kêf kêfa me ye, me wisa menhêr were pênc deqe şûnda keştiya te hat. Ez wan lê siwar dikim, de kêf kêfa wan e, kelecaniyê tu dinihêrî li wê derê, tam di wê hingê de menhêrî Nazî bi me nehesiya. Eh, leşkerê Nazî ya bi me hesiyan û bi teyarê xwe êrîşî me kirin. Ya deqit şerekî wisane gurmîne, teqîne, meqîne, deqêrîne, leşker tê xalê şîran ku da birevê ew tê xalê şîran ku bikin, çê bikin herkesê tam di wê hingê de li dîsa bêdengiyek çêbû. Min êrî pisîkek ji wir da derket. Eyn mîna wî dengê xwe derdixê. Hema me bi pisîka te girt û kir hundirê keştiyê zanî û dîsa şerê te dest dest pê kir de min tûjî xwarî min tûjî xwarî kî dikarê min bisekinî. Agir bi te ketiye. Erê wala hema min çindek da xwe ez bi hewa ketim. Ez bi hewa ketim ez seriya teyarê ew ku naziya ketim. Min tora xwe derxist zanî mîna tu rovra te nîne tora min hebû. Mezin e. Mezin e. Wala min hema wisa kir û min berber. Masîgira da, masîgira tora xwe davêje ê. Min berbirand wala min 20 heft teyarê te kir hindir min benî wî kişand û min tora te Ey ez qurbanê mala te bim erê wala ê. Ê ê ez daketim min got delê sor min. Dibêr em tê da bi cî nabin. Îca ez wan wisa li hev qat dikim leşkera wisa dakim ser min ne êzinga. Zanê me pir ne ez gerek tê da bi cî bikim. Ya rast e. Werhasil min hemî tê da bi cî kir min got ez herim bişixulînim. Ez çûm şofêr min Helîmê min nifta te lê xist naşixule. Yeka diduya lê xist naşixule. Ya siya lê xist naşixule. Ya çara lê xist? Ya min lê xist lê xist. Înca li gund berê televîzyonê me hebû. Zanî gava ku nedixebitîn wisa sîlek lê dixist dixebitiyan. Min got belê ev jî wisa dixebitê. Min sîlek lê xist naxebitî. Ya diduya lê xist ne siya siya na. Dê me min wê navberê de min xwe winda kirî. Wela min hebik lê xist. Dîreksonê wê virvirî çû wê de. Wî! Ya were çav bikem. Dîsa leşkerek hat got, got xalê Şêro pifkê. Zanî. Ê pifkê xalê Şêro? Weleyî rast dibe. Ez çûm got de hûn lê siwar be ez çûm paş we ez pif dikim êkê na ciyê xwe nale. Nalo. Yek du do na nabe. Yan te pif kirî? Erê min pif kirî. Wela hema min milê xwe da berê û wisa min teng da. De min tûjî xwariye tûjiya Rihayê ye. Ma ma kuro bar bike sê deqa de min min di qiraxê ew kê de avêt. Hela, Di qiraxê Îngilistanê de. Erê erê. Min got ez ê xanxanokek wisa çêkim ku zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê jî zexm be. Erê xwedî heq şe. Zivistanê germ, biharê nerm, payîzê hînik. Erê erê. Paşê min dît kesê Japon bejna xwe li ber min tewandin gotin sayanora sayanora kekê şêro û çentek pere derxistin dan min. Ji bo çavê wî danê. Pişta min dît Fransî jî çentekî derxistin û gotin Merci monsieur, merci monsieur. Wan jî pere dan min. Min dît yê Alman jî dibê qey ketine yarişê. Wan jî çentekî jî yê wan meztir. Wan jî danî û gotin Danke schön, danke schön. Ma zimanê wan jî fêm nakin. Gotin van marka ji bo xatirê serokê me şûz qebûl bikî. Ya min got ez naxwazim kardeşim, ana hûn bela ne çi ne ez vê xizmetê ji bo gel dikim. Neyse ez ê de serê we neêşînim. Di nav hefteyekî de min xanxanokek wisa çêkir. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê nik û payîzê jî zexm çêbû. Erê Xwedê heq şahid e ez kêm dibêm zêde nabêm erê. Apo, eger vî cemrî di hefteyekê de bînayek çêkiribê ew dikare saetkê de jî wê bînayê boyax bike. Rabin ji vê dirê baz bidin rabin. Bise bise bise. Erê pişt re ez ji we re bêjim hûn bawer bikin wekî wekî Eyfel Qûlesî. Wekî pira dehderî, weka pîramîdê Misirê, ziyaretçî dihatin û diçûn, diçihatin û diçûn. Otobês li ser otobêsê, otobês yaw em her kes matmayî mabû. Xalê Şêro, ev xanxanoka te li ku derê bû? Ew, ha di şerê duyemîn ê cîhanê de Amerîka atom bombasî avêtê xira kir. Heyf wellahî heyf. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik, payîzê zexm. Xanxanok, atom bombası, Japonya. Apo, Apo tu baş î? Zivistanê Apo, biharê ne? Apo tu baş î? Wala Apo ne baş e. Apo, Amerîka. Têko bardaqa kahve bîne alo ne baş e. Ma Romanya. Na, ava we jî naxwazin, we çaya we jî naxwazin, ava derû wî barazê jî naxwazin, we bi derû wî kêşin ya. Zivistanê Alo, biharê ne? Camêr nemire ser piya sekinê hekî te derû kirin. Kerem! Nîvê şevê rabû min hevîrê xwe kir. Nanê. Min çû agirê xwe avê tenûra xwe. Wala min hevîrê te bir lê xist nanê wî hemî lê xist li ber sorkirinê ye. Law tam bi wê hingê de lehiyek ranebû. Lehî rabû mala me jî li ber çem e zanî. Law min hew nihêrî ez ser çem. Li ser avê me hema min destekî dirêjî teşta xwe kir, di heft qeşik ji wê dayê girt potrikê potkê hevîr anî, min ew ew qeşikê ku min aniye di hundirê teştê de min çikand ew potrik jî pê va girê da, min teşta xwe kir keştî. Erê e li serê me çemê Pasûrê min avêt çemê Dîclê. Dîcleyê min avêt Mûsilê, Basrayê min hênî waya li Sûdê Erebîstanê me. Xwedê exşa ede. Bi guha min ez hetanî vir hatime ez ê serî kil hecê jî bikim. Hecî xalê şêrî bû ne? Ore ez nebûm hecî nebûm. Hê tûrê min neqediyabûn erdhêj çêbû. Guro min got subhanellah qey ez bê destmêj hatim pê te. Wer hasil erdhêj çêbû guro heye 30 derece. Da av bilind bû ez jî li ser teşta xwe me. Hûn bawer bikin hindik mayî destê min giya esman. Erê erê ew qas ez bilind bû. Çawa wê avê dananî wiha avê min avêt Kubayê. Na. Subhana îşê Xwedê. Ê xalê Şêro Kuba li wiya liye Sûdî Erebîstan li wiya liye. Ê kuro law wisa oha bifikre. Te erê. Erê. Mêze ez Sûdî Erebîstan wiha rabû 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 û min virvirand vir Sûdî Erebîstan dîsa çû ciyê xwe. Çû ciyê xwe. Erê çû. Doktorek hat wê derê min hêr yekî ciwan e. Hat çawa destê xwe nega neda nigê min nigê me êşiya. Hema kumikekî li serê wî ye zanî. Şewqek wî herî wê de avêt. Pirokek di nava devê wî de ye zanî û koxta koxta wî ye. Dibe kox û kox û kox kox û kox. Min got kox û quzdil qul. Erê baş gotiye xalê. Min got ka wê piroj nava devê xwe derxele tu dikuxî ya na. Eyn wisa bû. Erê eyn wisa bû. Min got kuro navê te çi ye? Got Ernesto Guevara. Rola min got çi Guevara çi Guevara? Min dît çavê fire bû. Got ji niha û pê va navê min Çekguara ye. Navê min lê daniya. Navê te lê daniya Çekguara. Werhasil min got bi xatirê we ez diçim karê min xilas bû Jûl Sezar got xavê piyê min got wellehî me ji bo te şevek amade kiriye li Qolezyumê gere tî şev mêvanê me bî. Li ku dê? Li Qolezyumê ciyekî wisa arena jê re dibêjin. Ji ku re bêje weke bênderê gund fereh li û meydan e. Saeta te xweş mîna bêhderê ye lê bes ciyê temaşekirinê jî heye zanî. Em li wê derê kom bûne gladyator hene hene 300 kes. Kuro bi hev ketine qêrîne wehşîne ho ho. Şêr hene piling hene kuro de Hirç hene, rovî hene. Tiştekî ku tune bê tune. Ya min got ev karê însan e. Min got ev karê mirov ye ana ana hûn çi zewqê ji vî tişta digirin zanî. Di nav wan de yek heye zanî hema kî tê ber wan têk dibê. Kî tê têk tu bawer kî belkî hew 37 têk bir. Navê wî Spartakus e. Zanî hema kî tê. Ya min herî pir zora min çû. Hema ciyê xwe de rabûm aliyekî min jî Jûl Sezar aliyekî min jî Augusto rûniştiye. Ez çawa rabûm ew jî rabûn. Gotin çî daşîrê? Min got ne çim arenayê. Mûsa nego bi çîmê min girtin gotin xalê Şêro ew de hemî qatîl in nizam mêrkuj in çî jê te heye li wê derê? Min got min berdibû ew. Yanî ez hêrs bûm. Ez hêrs bûm ez rabûm ser xwe min teqle da xwe teqlekî du teqle sê teqle çar teqle pênc teqle min li orta arenayê da. Min orta arenayê neda min piyê xwe hal hermiyê xist wiha nekir dûmanek rabû çav çavan nabînê zanî. Her kes wenda bûye min nav wê dûmanê de aha destê xwe daye pişta xwe aha ez xwe nalivînim zanî. Yanî tu nahêlê ku av di ûrê te de bileqê. Hela wela ya bijî ji te re wela av di hûrê min de naçî wina. Ez aha sekirî me nese dûman mûman ji holê rabû min dî ew gladator hemî bi mertalê xwe girtina û aha li hemberê min min dorpêş kirine. Spartakus jî li wê derê ye min got Spartakus tu 300 hevalê xwe ez tenê. Zanî? Te got. Erê min got lê kî yê bêjê wî vê te got. Alo! Wan sê tişta ji bîr neke. Werhasil ez zêde serê te nehêşînim. Min dî wisa ji merivê xwe re dasekin got Spartakus got ez û te tenê. Ê min got tu zanî. Min destê xwe dayî pişt xwe ew çiva didê xwe çû û mertalê xwe di vir radivê di wir da derdixê çinda didê xwe nizam tiştê ecêb dike tu zanî. Û hevalê wî jî wisa ew gladyatorê din a jî li mertalê xwe dibin hû! Yanê wisa dikin di hêla psîkolojîk de min têk bibe zanî. Ê ez têk diçim. Ez qe rewşa xwe xira nakim ez oha ji xwe sekirî me. Pir zora wan çû zanî. Tu netirsayî? Na ez û tirs. Ez şêro me şêro me tirsim. Min dî wisa min dî Spartakus çindek da xwe yek du do sisê çar pênc min ser xwe nihêrî heye sed metre ser min re sekiniye. Şûrê xwe oha pê girtiye. Camêr niyeta wî ew e bînin serê min rakê zanî. Ez lê dinêrim wisa dikenim. Jû Sezar Jû Sezar ji min re divê law bireve bireve. Ez direvim ez evê revê me. Wala me dî Spartakusê te hat çawa şûrê wî serê min negirt min bi herû tiliyê xwe hab şûrê wî girt. Xwedê Xwedê heq şahid e. Hetanê Xwedê qiwet da min min got. Min got çiley! Min sîlehek li bin goyê wî nexist dora hev vegeriya vegeriya got gurem li ber min ket. Ya min lê nihêrî zilamekî ji vir dikişê hetanî wê. Weke fatlakî mêran zend û bendê wî bûn. Kuro hêtek wî la çîmikek wî heye hemî qasî laşê te. Ez ber ketim. Zanî ez pir ber ketim. Allah hella. Ana divê belkî hûn divê ez derewa dikim. Wellahî peyvek derew ji devê min dernakeve. Ez wisa ha ser de rûniştim ez ber ketim zanî. Ya min got tu ji xwe fedî nakî, tu ji laşê xwe fedî nakî. Mûş. Min got hele halê xwe, şexsê xwe, min got law hele kiçek bi kinca li xwe kin kinca. Hema tiştek dane avê dere xwe tenê girtine wekî din ezî ne zanî. Min got law ne eyb e ji we re hele li xwe binihêrin. Min got gel li we temaşe dike, kêf dike hûn jî bi hev ketine hûn hûn hevdû dikujin min got hûn fedî nakin zanî. Min got gava hûn bibin yek hûn kî dikare li pêşiya we bisekinê he? Min got bes e êdî koletî vê koletiya hanê hetanî kê derê zanî? Wisa nav çavê min dinihêrin. Min got hetanî hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Xwazê niha ez daşîrê de bûm çi hat bîra min zanî? Çi hat bîra xalê min? Herba qulpê û ya Yunan. Erê wele. Xwedê heq şahad e mêze peyvek derew ji devê min dernakevê. Îstikbaratê xeber daye min dibê wê Yunan êrîşî qulpê bikin. Zanî? Erê. Ez çûm, ez çûm Dîlokê. Ez çûm erê ez çûm Entabê ser sînor sekirî min got wan ne qulp, wan xaka Mezopotamyê bi çavê xwe nedît. Erê wele. Xalo, He. ma hingî navê vir ne Kurdistan bû. Aha qemera min negot a wî got. Erê. Nimêja muxbe. Rûnê rûnê xwarzê rûnê. Rûnê paşê qeza bikî qeza. Vêca xwarzê ez li wê derê me zanî. Yaw ez hewî çend saeta mam nehatim. Hela hela ez dûr va dinihêrim vir da dinihêrim na ne kes tê ne kes diçe. Min hêrî wa kevokek li ser serê min digerê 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 geriya hat wela li ser pozê min danî zanî. Ser pozê. He, pozê min jî piçek mezin e ya. Li ser danî Mûsa di binî da lê nihêrî min wan hêrî peyamek bi nigê kevokê va girê dane. Min peyama te vekir tu zanî kê nivîsiye? Kî xalo? Waliyê Qulpê. Divê xalê Şêredîn xwe bigîne me van bêbavê Yûnanan li me eyn dûman ji me rakirin. Ê ma navê te ne Şêro bû xalo? Yaw ji ber hurmeta xwe wisa divê xalê Şêredîn. Zanî? Hema li hespê xwe yê rewan siwar bû min bi 20 deqeyî de xwe avêt Qulpê. 20 deqe. Erê 20 deqa. Ê xalo vêga erebê çar teker. Ê. Ê şexsî modela we bilind çar çarpî çar. Ê. Ji Amedê heta Qulpê saetekê de naçin. Hey kuro lawk erebe wiha wiha diçin. Hespê min ê rewan wiha difire zanî dûz. Awa xalo ma teyare ye. Kuro law hespê min ê rewan perê wî hene baskê wî jî difirin. Ew Pegasus heye dema Yunanan de we navî nebîstiye hespeke perê wî heye. Ew cewrikê têjikê deşkê ew kê min bû hespa min bû zanî. Min da wan înca çû wê derê navê wî bû Pegasus. Înca ew teyare jî ew mantiqa xwe ji wê derê girtiye zanî. Pegasusê. Erê. Ez çûm wê derê kuro de dûmanek ji qulpê radibê erd û esman bûye yek. Dîtin û gotin nabe yek ha ez wisa bêjim. Ez çûm di jor de di pişt qulpê de min xwe giyan serê qulpê lao ez çi bibînim. Avahiyek avahiyek li ser niga nemaye zanî. Dê weledê xwe dabêjê şerekî wisa ye. Lao tiştekî ecêb e. De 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 min xwe giyand hundirê bînaya walîtiyê zanî. Wê demê qulp walîtî bû. Amed, ez ji te re bêjim Batman, Bîngol, Mûş vana tev girêdayî wê bûn. Qeza bû zanî. Ez çûm min xwe giyan wê derê waliyê qulpê min pêşwazî kir got xalê Şêredîn got te xwe giyand hewara me. Kurala min got ev çi ye? Min got hûn di kîjan cepî de şer dikin, di kîjan milî de? Got wela mil mil nemayî got em hemî hatine ketine vê derê û Yûnana got bê bava got tiştek bi heva nehiştî. Ya wisa nego hema ez hêrs bûm min sîleyek li bin goyê walî nexist wî li erdê dilişt. Erê Xwedê heq şahad. Destê te sax bî xalo. Werhasil min got hûn ji hundir dernekevin a ez ber derê çûm min dî dû min tê. Min got nê nekevin nav dest û piyê min a. Ez derketim ber derê walîtiyê kuro de agir e, tofan e, încar ew hin heywanê wan hene rewir rewir. Rewirê wan hene nêvî şiklê însana de nêvî yê rewira de ne. Kuro de gogê agir davêjin, hewar e. Kuro rewirê wisa ne, tiştê ecêb in ha. Nêvî însan nêvî heywan. Herê herê eyn dişibi we ha. Misal mirov mirov ji dûrî ve wiha li we dinihêrê mirov divê qey hûn însan in ya. Ema rastiya xwe de hûn heywan in. Ne we. Wisa bifikirin ha bi wê mantiqê. Kuro de hemû xwedewandê wan wê ne heye sed heft xwedewandê wan hatine. Yê antîk Yunan. Tobe tobe. Xwedê yek e ya. Kuro law! Min dî neke ez behsa behsa beriya îslamiyetê dikim. Her tim hebû. Her tim ez ya hûn ciwanê vî zemanê ez nizam hûn çima ez ewqa ehmeq in law. Kuro de gogê agir davê min ez tif dikim li hewaşê dibim. Yek di du si sê çar de min herî gogeke wisa mezin tê. Yaw ez tif dikim ê jê naçe. Hindik mayî li min bikeve hema min got pû wela min min kulmek lê nexist. Min dî ji şeklê agir derket bû mirovek. Peşna xwe li ber min te wan got xwarê şêro me kir tu neke. Min got bi şeref ez ê jî bikim. Zanî ez hêrs bûm. Ez hêrs bûm welhasil min herî wisa erd çiriya de gumînek jê tê yanê ne ez bim kesekî din bê heye ji dengê wê gurmînê wê ziravê wan biqetê. Ew xwedewandê wan ê Hades heye ji bin axê dertê. Dertê min dî berê erd çiriya, min dî kûçkê wî xwe pêşî avêt. Kûçkê Hades heye. Qerebaş. Qerebaş na lo. Qerebaş. Kerberos, kerberos. Xwe avêt kuro sê seriyê wî re dirêjî min kir, min destekî xwe kir vê qirka wî yek kir vî qirkî. Wela min du seriyê wî girand. Girê da înca kûçikê min ê deqo jî çawa kerberos nedê min dî got kûz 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 kûz. Çû ket piş min tirsa zanî. Piştî ku min serê wî girê da ma seriyekî min avêt ber deqo. Min got deqo, min dî deqo got kero em bûn mîna hev de were înca. Zanî. Ew wê de ji xwe re şer dikir min dî hadesê te derket. Derket çawa min nedît. Got wî got xalê Şêro tu vir. Min got erê wele xalê Şêro û vir. Hatine welatê xalê Şêro dagir kirine û xalê Şêro û vir. Min got yê ku li welatê xwe xwedî dernekeve zanî nikare li herêma xwe derkeve. Min got yê ku nikare li herêma xwe xwedî derkeve nikare li xaka xwe xwedî derkeve. Zanî. Min wisa got, min got hetanî ez nemirim hûn nikarin qulpê bistînin. Min dî, min got çi îşê we heye li vê derê ya? Ê got xalê Şêro qisûriya me nerê re got wele waye em diçin em careke din tiştekî wisa nakin. Min got mêze qulpê bînin halê wê berê. Zanî? Min got ava wî yê carkê çêkir. Zanî min yê got ku wendahiya ji wan jî sax bikin. Hemiya wisa kirin. Ew hera heye hevî xwedawendê wan. Wisa jehrê davê jehrê. Zanî, jehrê davê avêt min hêrî wisa piçek min hêrî dişibe qîrê. Min min ji hera ra got rê qulpê jî asfalt bike. Hemû pê da asfalt.